Temaşevanên Berdan TV ev dema we bi hemû demên we bi xêr û xweşî bê. Îro vê êvarê waneya me ya zimanê Kurdî ew jî waneya gelek giring e li ser girêya. Me di waneyên pêşiyê de yê ji beriya niha me li ser keresteyên nivîsînê di zimanê Kurdî de me diyar kiribû ku ji tîpa pêk tê, me tîp şirove kiribûn bi çi awayî paşî birge me ew kirin, birge me ew jî şirove kirin bi taybetî ew kesên helbestvan û ew wê helbesta dinivîsin ji bo wa birge giring in yanî peyvin hene yek birge ne peyvin hene du birge ne peyvin hene sê birge ne weke me got kurd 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 yek berge ye yek birge ye lê Kurdistan Kurdistan du berge ye. Di sirûda sirûda me ya netewî de hatiye peyvek hatiye bijê ey reqîb her mawa qewmê kurd ziman. Kurd ziman kurd ziman anku kurd ewa sê bergê de ne. Me li ser belga jî baş şirove kir, me got ew kesê helbestvan ew ê helbesta dinivîsê ji bo helbesta klasîk ji bo gelekî giring e birgê kurdî nas bike. Birgin hene çar tîp in, birgin hene pênc tîp in, birgin hene du tîp in jî. Tê de herdem tîpek weke bîjê bizûî tê de heye. Tîpek dengêr tê de heye bizûî. Me gotiye bizûî na. Kerestê sê peyva. Peyv. Kerestê sê peyva. Peyv jî navin gotineka ewa peyva çarê girê ya. Girê. Îro wana me li ser girê ya. Paşî dibe rista. Rista ji tîp û birg û peyv û girêya pêk tê. Rista ya me rista şirove kirin ji bo we diwaneyên dîtir da. Îro wana me li ser girêya. Sê cûrê girê di zimanê kurdî de hene. Girêya navê an girêya nav yanî girêya hevalnav girêya wesf yanî û girêya hevalkar weke me gotî object. Girê bi erebî ez nizanim wa zimanê te bijin îbare yanî du peyvin carna sê peyvin heve têne girêdan di zimanê me yê kurdî de jî yanî ne tenê pêtivîye tu şehreza bê di rêzimanê de, divê tu di zimanê devkî de yê kurdî de jî şehreza bê heta te girêya nas bikî. Yanî carna du peyv wek em dijin dara gûzê, dara gûzê, hêlîna hêlîna teyrê baz. Baş e. Em dibêjin kewê rûbat, kewê gozel, ava mezin. Ava mezin belkî gelek jê ne xelkê devera Dêrikê û Cizîra Bota bin nizan ava mezin çi ye. Bi xwe navê Dîclê ye. Em dibêjin ava mezin. Baş e. Yanî Wê roja hinî min seyra vîdyo dikir mixabin yanî kesek bû ew jî belkî di jiyê min de bû temenê min de bû di emrê min de bû. Gotinek digo digo şivan rûnişt û pezî wî pê re rûniştî. Gelo ma yanî her di kurdî de di jiyana kurdewarî de yê jiyan nekirî Rastî pêtiviya gelek tekstê rast bixwînî. Tekstê rast li ser zimanê kurdî. Tê nebêje pez rûnişt, pezî wî rûnişt, pez mexelî. Baş e? Di Kurdî de yanî zimanê Kurdî wek dijî jiyana koçerî heye yanî li ser xwedakirina peza û ewa hinek wek bêjê girê an musteleh an îbara hene girêdayî jiyana koçeriya weke dibêje stûnê navê stûnê navê yê konayê belê jiyana koçeriya baş e wek dîtir jiyana dîtir jiyana gundîtiyê ye jiyana gundîtiyê têkil çandiniyê û xwedankirina pez û dewar û mirîşka û aye. Her peyveke kurdî wateyekî didê. Vêca yanî ji bo zimanê me îro taybetî ew kesên li derveyî welat dijîn ne di jîngeheke kurdî de ne ne li welatê xwe dijîn navê navê gelek giya nizanin navê dar û ber û çiya nizanin yanî li welatê xerîbiyê navê gunda û navê şara û navê ew belkî hinek hene xelkê Cizîrê ne xelkê Dêrikê ne Dêrika Hemko ne jî lê li Ewropa jiyana îro nizanin ava mezin çi ye ava mezin belkî deh gava ji wane dûr e lê nizanin ava mezin çi ye yanî wek dibêjin dibêjin çiyayê kurmênc çiyayê kurmênc yanî xelkê Efrînê dizanin çiyayê kurmênc çi ye ewa ji temamî herêma Efrînê re dibêjin Kurdax çiyayê kurmênc deşta Sûrûçê heye beriya Mêrdînê heye Zozanê Fereşîna heye yanî ev hemû navin di Kurdî de. Vêca gelek cara ev yanî navek di Kurdî de navek Kurdî de bêhtir ji yanî bêhtir ji di peyva ji di peyva tê tê bêhtir ji di peyva carna ji sê peyva tê. Me peyv jî şirove kirin me got peyvin hene sade ne peyvin hene dariştî ne peyvin hene lêkdayî ne heta peyv carna ji du peyv weke bijî kurteçîrok kurteçîrok ji du peyva tê lê peyvek e. Baş e belgefilm îro di kurdî de eva peyvek e. Baş e. Em li ser girê em ê îro waneya me li ser girê nava. Baş e. Em ê di dersê dîtir de em ê dîsanê li ser vî babetî rawestin ji ber babetek dirêj e bi tenê îro em ê girê navê Giriya navê em ê ji we re pêşkêş bikin. Baş e. Me çend me çend mînak weke dijî çend nemûne me dane xuya kir. Me di vir de li ser dijî Kurd dibêjin Dara azadiyê bi xwîna şehîda tê avdan. Belê dara dara azadiyê di vir de çi rolê dirabî? Naveke. Baş e? Çi rolê dirabî? Em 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 zanibin evel vê dirê ev bi rola bekir dirabê an nîhadû gozareya an berkara an temamkerê naviya yan jî temamkerê karê bêhêz e. Me çend nemûne bi kurtayî me ji we re nivîsandina. Em ê yek bi yek û li ser yek bi yek em ê li ser. Rawestin. Min çira xaniyê xwe vemirand. Min çira xaniyê xwe vemirand. Çira xaniyê me ya geş e. Çira odeya me ya geş geş e û geş kir. Hevdû başka ye. Ronahiya me ji çira odê ve tê. Ronahiya me ji çira odê ve tê. An ji çira xanî ji çira xanî ve tê. Oda xanî ve tê. Xanî ve tê. Ji ber me xwe danîna çira xaniyê me. Em ê odê rakin xaniyê me. Çira xaniyê azadî ev cih ronî kiriye. Çira çiraya xaniyê azadî ev cih ronahî kiriye. Ev ronahiya ev ronahiya çira xaniye. Eve ronahiya çira xaniye. Dara gûzê Dara gozê gelek av divê. Delingê şerwalê Mîrzayî kurt e. Delingê şerwalê Mîrzayî ji aliyê ve xuya ye eva dawiyê xuya ye xuya ye emor e. Emorê ya yekî. Me got ya yekî Min çira xaniyê xwe vemir. Di rista yekê de em dibînin ev girêya hinê temamkerê çiya keftiye di nav kêrgeriya karê têper karê têper vemirandin. Paşa me got Me di waneya bûyî de me me karê têper, karê têneper me me şirove kir. Karê têper û karê têneper. Karê tê têper berkar dixwazî Karê têneper berkar naxwazin. Ev vemirandin karê têper e. Di vir de min em dizanin çi ye min ew cih nabin ew bekir e bikir e ne bikir e ew fail e. Baş e çira xaniyê xwe çira xaniyê xwe Vê dirê karê karê têper hatiye ev vê dirê rola çi dirabê? Rola berkar dirabê. Berkar. Li vê dirê rola cira xaniyê xwe ev girê ev girêya navê giriya navê bi rola berkar dirabê. Rista dû. Ristayekî wisa. Rista dû. Cira xaniyê me ya geş e. Heger guhê xwe bidin vê risteyê, ev rista kar tê de nîne. Kar tê de nîne. Ev nîhad û gozare ye. Nîhad û gozare ye. Yanî mubtede û xeber e. Di vir de çira xaniyê me rola çi rabê? Nîhat rabê. Baş e. Di vir de çira xaniyê me çira xaniyê me Me tê de bû çira xaniyê me di vir de ev rola çê Bekir dirabê. Di rola Bekir dirabê ya Geşirî. Geşirî çar e. Ronahiya me ji çiraya xanî de tê. Ji çiraya xanî ve tê. Ronahiya me ji çiraya xanî ve tê. Ev çira xanî dibê çi? Dibê timamkerê timamkerê karê bêalîdar. Dibê temamkerê karê bêalîdar. Çiraya xaniyê çiraya xaniyê azadî ev cih ronî kiriya. Ev cih ronî kiriya. Ev dibê çi? Dibê temamkerê temamkerê nav. Temamkerê nav ev cih. Baş e? Ev e ronahiya çira xaniya. Ev vê jî dibe temamkerê karê karê bêhêz. Wek me gotî karê bêhêz me di dersê dîtir de jî bû di dema bûyî de dema nebûyî de a pê ve dibê yanî em dibêjin dibe dibe dêbe. Baş e. Ev karê ev êya karê bêhêz a. Dara gûzê dara gûzê gelek av didê. Gelek av didê. Baş e vê dirê dara gûzê çi ye? Bekir e. Bekir e no? A. Delingê delingên şerwalê Mîrzayî kurt in. A. Çi kurt in? Deling kurt in. Ev di vir de dibe temamkerê temamkerê nav. Baş e me ev bi kurtayî bi kurtayî me şirove kirin. Em ê werin li ser destûra destûra giriya girêya navê. Li ser girêya navê. Em ê destûra wê ji we re şirove bikin. Me dît li vir berkara di rista di vê ristê de ya karê têkhev tê de ye, berkara di vir de wek bêjê hevok vê hevokê de di vê risteyê de risteyek kar tê de nîne, nîhat û gozare tenê ye, li vir de guzare û nîhat rabî, di vir de Bekir dirabî, temamkarê karê bêalîde dirabî, temamkerê nav dirabî, bi rola temamkerê karê bêhêl dirabî jî. Ev her pêşeş kar ev giriya navê giriya navê pê dirabî. Baş e, em ê ji we re destûra wê binivîsin. Belê me ez dijim heger li waneyên pêş de me şirove kiriye nav, me nav me bêhtir ji waneyekî bêhtir ji heftîkî û du heftî em li ser nav sekinîn û me nav daye xuyakirin. Em ê dîsanê werin li ser nav em ê bisekinin bes em ê hinekî destûr bidin. Ji ber çi? Ji ber ne girêya navê tenê ye. Me got girê heye ya hevalnav wek sîfa û ya hevalkar. Hevalkar herdem me got di karê di rista karê têpir de heye. Baş e. Em ê niha destûra wê an pênasa wê em ê binivîsin. Sorbûna me bipirsin. Destûra wê binivîsin. Destûr an pênasa. Destûra wê pênasa. Giriya navê navê komeka peyvanê bi ser bi ser yek ve pêwendiyek Pêwendiyeke bihêz digel ev heye. Her ji ber vê yekê dibêjin giriya navê. Komeke peydaya, komeke peydaya bi ser yek ve weke bêje bajarê Duhokê, Çiyayê Cûdî, Ava Mezin. Baş e, ev e komeke peydaya bi ser bi ser yek ve bi ser yek ve pêwendiyeke we bi hev re heye. Baş e, dibêjê giriya navê. Tabii ku naqir. Ji aliyê dirustbûnê ve, ji aliyê dirustbûnê ve, ji aliyê dirustbûnê ve Bi vî yekî pêk yek ji du du navên sada û nesada pêk tê. Bi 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 alîkariya bi alîkariya emrazên danepal danepal dibina dibina giriya giriya navê teman baş e. Yek ji du peyvan ji du peyvên sada û nesade pêk tê. Ev ev giranavî ji du nav ji du nav ew peyv nav yên sada û nesada bi alîkariya bi alîkariya emrazê danpal weke bêjê Çira odeya me ya geşa. Baş e. Weke bêjin di nav de gula. Berfê. Gula berfê. Dar hinar. Baş e. Dara hinara. Ev a bû em razê dantar bû. Dara hinara. Eywa. Kobanê Kobanê şivan an Kobanê gavan. Baş. Ev me got ya yekê ji vê pêk tê. Bibûre îro ez dibêjim nizanim taze dixwîne ji cem wan naxwîne. Em ê vêya hûnê pêya sor binivîsin. Belkî baştir bê. Ev ya yekê me got ji du peyvên sada û nesada ev ya yekê yek du navên sada û nesada bi alîkariya di nava we de alîkariya emrazê danîpar emrazê danîpar emrazê girêdan emrazê pêwendiyê ye. Baş e. Ev ya yekê ye. Ya duyê. Ya duyê me got ji navekî û hevalnavekî. Me şove kirin di dersa waneya hevalnav me da xuyakirin hevalnav çi ye? Hevalnav pesnê ye, pesnê tiştekî bê wesfê tiştekî bê wesfa ew jî navê hevalnavekî sade yan nesada. Û bi bi alîkariya alîkariya amrazê danepar an pêk ev girê ya mîktar ye wek dijî sêva tam xweş. Sêva tam xweş ev a li vir de emrazê danparê. Weke dijî çiyayên bilind. Baş e. Borên boş. Avên boş. Ava ava geman. Li vir de çi? Geman çi? Geman heval nabe. Bilind çi ye? Heval nabe. Xweş çi ye? Heval nabe. Baş e? Ev me got ya doyê em dikarin bijîn pêk tê ya doyê di dil de nav û hevalnav hevalnav baş e hevalnavekî sade an nesade bi alîkariya amrazê danpar danepar baş e ev ya doyê ya sê ji du peyvên watedar. Ji du pêk tên bi mane û bi alîkariya emrazên bi alîkariya bi alîkariya emrazên razên danepal du emrazên danepal bê û bê û bê. Belê me got ji du peyvên watedar bi alîkariya amrazên delta bê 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 û bê. Weke bihêz bêhêz. Bê û bê. Bi alîkariya ev jî pêk bê. Peyva weke bêjê dara bêber. Dara bêber an dara bêberhem. Baş e. Mirovê bihêz. Mirovê bê wijdan. Xwedê neke kes bê wijdan bê. Eva hê bi alîkariya ji du peyvan ji du peyvan pêk tê mirov û hêz an dar û ber lê emrazê danpal bê dikeve û nav wa de an bi bihêz û bêhêz ji hevdu cuda ne weke dijê dijî wate ne. Baş e ev ji aliyê durustkirinê ve lê wek me dît ji aliyê kar ve ji aliyê erk ve ji aliyê erk ve me dît ev ji aliyê durustbûnê ve bi sê renga bi sê cûra tê durustkirin. Ji du navên sade yan yên nesade her bi alîkariya emrazê danpan ji nav û hevalnav ew hevalnav ger sade bê ger nesade jî bê me gotiye nav û hevalnav sê rengê wan hene. Rengê sade heye û rengê nesade du reng in. Yê lêkdayî û yê dariştî. Baş e? Dariştî. Lêkdayî ji du peyvan ji du navan tê. An. Yê sê me got ji du peyvên watedar bi alîkariya emrazên danîpan bê û bê. A. Meselen em bijin bi vî rengî em em hatin weke bêjê dawiya giriyana wî. Lê me dîsan got di ev ji aliyê dirustkirinê ve bi vî rengî tê dirustkirin. Lê ev girê bi çend erkat rabê me dît. Bi dema bi ked rabê baş e bi ked rabê berkar rabê berkar di rista çi de di rista karê têper de Dana berkar rabê, temamkerê nav rabê, temamker temamkerê nav rabê, nîhad rabê, nîhad wek me got mubtede, temamkerê navê, temamkerê karê bihêz, temamkerê weke ew peyvên bi dawî bin bû an be an be ew bûa ew û temamkerê karê bêalîdan jî dirabî. Baş e. Em hatin dawiya waneya xwe ya vê heftiyê. Heta carek dîtir em hevdû bibînin, em hev bibînin. Her keyf û xweşî bin û şeva bînin bi xêr û xweşî. Şev baş.